lay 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 la la lay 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 lay. Dim da da dim da da dim dam dam. Dim da da dim da da dim dam dam. Da da dim da da dim dam dam. Dim da da dim da da dim dam dam. Da da dim da da dim dam dam. Da da dim da da dam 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 dam. Şevbirka henekana wek şeklê nav kaxezana. Şevbirka henekana wek şeklê nav kaxezana. Hem li gund û bajarana ew dîwana henekana. Hem li gund û bajarana ew dîwana henekana. Hinek henek, hinek henek, hinek henek, hinek henek. Dem baş mêvanên ezîz yê ku li ber ekranê xwe li me temaşe dikin. Em vê hefteyê cardin bi bernameya Hinek Henek bi skêçê cuda cardin li pêşberî we ne. Ez hêvî dikim we hefteyeke baş û xweş derbas kiribê. Belê vê heftê jî skêça me ya yekemîn dekbaz e. Hûn dizanin kesê dekbaz di nav civakê de gelek in. Ji ber wê yekê me jî xwest em vê mijarê bigirine dest. Kesê dekbaz hûn dizanin tu şuxulekî tu xebatekî nakin. Tenê derdê wan şêlandina mirova ye. Ji ber wê yekê hûn jî agahdar bin ji kerema xwe re. Belê, ez niha xwe didime alî hûn û dekbaz. Temaşe baş ji we re. Ya ka ez îro, ez îro ez li yekî bigerim, ka îro ez tiştekî bi dest naxim. Vay Xwedê ka ev nabe, ev nabe, ev jî nabe, ev jî nabe. Heh. Alo! Merhaba ji te re. Belê eh Ya vî kel kurê kel ez bi xeletî gel. Belê belê. Yê ji kerema xwe re lezgînî wilo tu nikarî 200 lîreyê tu ji min re rêkî. Erê erê bi soz ev hefteya were bi soz ez ê deyno. Çawa nadim. Bi şev û roj tu bîra min de yî. Ez ketime nav wê hewldanê de ku rojekê bê rojekê deynê xwe bidim. Alo. Me got wekî em hineka vêxine tora xwe de em ketine tora me. Erê erê dîsa te xêr e. Dîsa tu mala kê xira dikî, dîsa tu kê dixapînî. Yaw hermet qurbana çavê te wellehî bilhê ez kesî naxapênim ez dikim û nakim karê min lev nayê ha. Ça li hev nayê? Ez nizam di vê bajar de karê her kesî li hev tê, tenê karê camêr beg li hev nayê. Çima? Gelo çima? Ez bêjim ji ber ku camêr bey xelkê dixapîne. Fêlbaziyê dike, parê xelkê dixwe nadî, dizitiyê dike û hew. Li ser va hala êca ketiya kula hundir û mal dernayê. Ji bo Xwedê hûtê min dîn û har bike bi çore bikeve keçê ma ku bihêlin ez ji di hundir û dernakevim. Yaw deyndarê min hemiya bi destê hevdu girtiye û hatine pişt derî hemî li benda min sekinîne seba va. Huş! Tu jina nebice xelkê. Rast dibêjin. Baş e ku li te nayê. Yaw te ez dîn kirime, har kirime û derdê wan ne bes e îca yê te jî hate bi ser de ha. Dîn be har be ji min re çi bêhna min teng bû ez diçim mala cînarê xwe. Herwe. Çi ye? Neçe neçe qurbana çavê te min bi tenê nav lapê wan deyndara te nehêle lê. Ez te tenê nahêlim ez te û deyndar te bi hev re dihêlim. Hadi xatirê te. Keçe Herwe herwe herme herme. Ama mala min xira nebû. Eva nûka zevzime nav lapê wan. Xwedê min nûka dawiya jiyana min hat. Xwedê min xêrê min çawa xwe xilas Seray Camê. Ez xwedê Qetezan. Sextekar. Xwe derî veke. Ez kurî xwe Dekbaz. Otentan. Xwe derî veke. Wela vî navê Xwedê tu derî veneke ez aniha derî te dişkênim. Çara bine me malê kim xirab. Otentan. Xwedê. Min zû xelas kir. Ramazan! Kî ye? Ya xwe darî vekin darî. Hatim hatim. Ha darî veke. Ha kî ye? Ew çima darî venake xatiyê ya? Kanî camê? Ramazan. Namîtiz. Kanê ew alçak? He? Kanê ew sextekar? Kî dir kî digerê? Êna şebeqê were ana pista pista we kanê ne? Kî kî di pirsa camêr dikî? Erê camêr camêr. Ha, Camêr beriya du mehan çûye Serhedê ji xwe re karek dîtiye dişixulê. Xêr bû. Çawa çûye Serhedê? E. Min beriya wî bi telefonê kir. Îna gota gota min ez ê serê doqizê perê te bidim te. Ev e çend roj ser serê doqizê de derbas bûne. Ji lewma hero digo sekiz doqiz her tim li bîra wî bû. Digo xwezî perê me hebana min deynê wî camêrî bidanê de ax ax. Eyo xaltê pekîn em ne gune ne? Yo me ne gune her ro her roj ji min re dibêje soza mêrê berê, soza mêrê berê, ha vê heftê, ha vê mehê, ha serê doqizê. Ê pekî em ê ne çokî nekine. Ez ê wextê ku hat camêr ez ê jê re bêjim. Ez ê bêjim deyndarê te hatiye, heyra dibêje deynê min bide qurbana çavê te ser serê min te hatî. Kerem Êna ke. min deh cût kavir jî danê. Ku ez bi min bir etabê ku min firotiye jî. Kavir? Erê. Wellahî ez nizanim ez metka wî me. Ser serê min dihatî ne were. Çi dihatî? Wele bi navê Xwedî di vê malî de çi hebe çi tune be ez li pişta xwe dikim û diçim. Qurbana çavê te ma hundir bi qurbana ji derve bibe ma çi maye a tê dîno di textik mane. Aha ma tiştekî dî nemaye. Mala Xwedê ava. Tiştek di malê ji de nehiştiye. Ez jî a li vir rûdinim hetanî ku ew were. Nayê nayê tu bi hevî çûye ser erdê nayê. Sextekar kurê sextekar. Yo pekî em ne gune ne. Orta ya alçak insan hinekî difikire. Camê, camê, derî veka, di derî vekê veka di nava te de pehînekê lê dişkênim ha. Ne xaniyên me li ham zû de şikandibû. Tu derî venakî? Derî venakî? Ey ama tu derî venakî ha? Ha derî. Ha guhê min giran in ay. Tên tên. Ew kî ye? Ez me xwediyê xanî ka ew camê? Ya ma çawa çêbû ya? Me çi rûyê xwe rast kirme? Merheba ji te re. Rast kirme xaniyê xwe daye de ya. Ya bes e bes e bes e. Bes e êdî. Ez dawa kirê min ê ji we nakim. Êdî ji xaniyê min bere derkeve herê ya. Ya ya. Û ne heqê kiriya xwe din. Û ne heqê ceyrana xwe din. Û ne heqê ava xwe din. Û ne heqê gaza xwe din. Û ne heqê bînayiyê didin. Bes e êdî bes e bes e. Derkeve ji xaniyê me rinê ya. Tu ser serê min hatî tu xweyê xanî. Erê ez xweyê xanî me. Ez jî metka camêr im. Camêr ev di meha çoya aliye ser erdê ji xwe re dişixule şixulek dîtiye. Her tim digo xwezî pere me hebana min xwezî min kiriya xwe hemî min dana xwediyê xanî. Ma bi kêrî îş tê. Karê îş bike meyzêne jê re bêje ji xaniyê min derdikeve derdikeve dernakeve ez ê pêxwasê va kolane hemûka kom kim û ez ê berdime ser dilê wî ez ê hilim ku laşê wî nerm bikin te fam kir herê mesa salonê jî laşê wî ewqasî nerm nebe temam metê. Bila bila ser serê min tê çi bikî? Ez ê vê bim ez ê çi kim? Qurbana çavê te ez metka wî ma nexweş im ez hatime ev tenê maye ji xwe. Ew ne bes e me dika wî serê me derket. Elê tu çawa wê dibî? Ma qe ev ketiye para te? Were, were, were bira rûne. Tu kî? Sera bîrincî yanî ya yekem ez im. A deyndarê min e ya. Ez jî ez jî xwediyê xanî me deyndarê min e jî naxwe ez jî zê kevme sira îkincî. Oh, parê! Xaltî. Xaltî! Niyeta te tune qey tu derî vekî? Ya tu çima derî venakî xaltî ya? Hatin hatin. Ew kî ye? Ez me Kesap. Ha kerem ke. Xaltî ye. He? Ew came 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 rûkî ye. He? Came tim her çoye aviye ser erdê şixulek ji xwe re dîtiye ji xwe re dişixulê. Ya di me berê ha ji dikana min goştek kirî û kenê wî jî neda. Ya ka were bira rûne were rûne ya. Ez dizanim ez ê çi bînim serê wî he. Ez li vir rûdinêm û naçim he. Heta wî wer. Kekê Qasim, Xwedê wekala her re 24 saetan digo qala te dike digo min bi deyna xwe ya Qesam neda û neda. A xwezî pere min hevalên min bidanê. Derewa dike. Ez bawer nakim. Tu pêsa tu dibêxî? Ne e. Wa. Erê ne? Qel hezan û li. Apo Camê! Apo Camê! Xaltî. Xaltî. Kusure nenegirin ez hinekî nexweş im. Tu derî venakî? Ez ê gazî bavê xwe bikim ha Apo Camê! Xaltî. Ya ma tu derî venakî? Hem giran neden hatim hatim hatim. Ew kî ye? Ez im Apo Camê! Apo Camê ka metê. Vallahi camêr evveliya dim ha lê daye çoye aliye ser edê şixul ji xwe re dîtiye na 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 xwe di evê de dibêje na na na. Apo Camê salê kepa min sora xwe boyax dike lê pere min nade. Wey wey ew ji lewma digo çi qad rûnişte ser xwarê digo ax ew zarokê piçûk ew ê boyaxê bikin a deynê wî ye. Apo boyax kim apo. Ya dara lo. Apo boyax kim apo. Apo ya te boyax kim apo. Allah Allah. Camer! Ew kî ye? Ka Camer! Ha kerem ke. Ka ka Camer ku derê ka Camer ku. Mete tu kî? Ha ez meta camêrê. Ka Camer ku derê? Camêr evveliya dim ha çawa aliye ser edê ji xwe re şixulek dîtiye dişixulê xêr bû gelo. Ew ez hemî dünyayê parsekî dikim ewî jî hat mixapan. Apê Resûl dîsa çawa re hatî? Mete! Ha 100 dolar deynî heye. 100 dolar. Ha! Ker kurê kerê derewaneke 100 lîre bû ma dolar bû. Mete! Ha! Te got çi? Min got camêr her tim qala te dikir çi qad rûnişte ser xwarinê digo ax ax ew ê parsek feqîr û gunde min 100 dolar jê standibû bi deynê xwe ez ê wê bîdim. La wele ez ê wî zeft bikim. Ez heta wî zeft bikim ez ê birim. Apê Resûl merheba ez hema bire rûnê. Peki. Ez kerim. Ina birinci sıra ne? Ha, emin de ben ikinci sıra. Yani sıra yekem. Ez kerim, ez jî sıra duem. Ha, enti ben, enti ben, şimdi ben sırası ya. Wer bira wer bira ez kerim ez. Ez ne ker ma min bideyn goşt dida wî. Ha, enti ji rast bî. Apo Apo boyax kim apo. Bê pere bu yaktı ki. Na peretiye. Pere bir pere. Ser sere min hatin ser sere çavên me dike xwe hatin. Xwedê wekala her tim camêr qala ewe dikir digo ax ax el hember wa deyndarê xwe rûreş û lê pere min tune feqîrekî Xwedê ma çi bike ax lê gelek qala we dikir. Mete! Çara te heye? Heye ser serê min. Ya xêra Resulullah, xêra peygamber çay git deme. Ser serê xwe ser çavê xwe. Le tago xewna dike çavê wî. Ebeden 24 saeta alê şipiya şiyar bû û her tim digo ax ax ew deyndarê min çi qas ber wa dikeve. Peki qewlê we heta çi mehê bû? Ê min sekizincî. Ê te? Dokuzincî. Hema ev bû mehekî pere pere ji misla 100 dolar ha 100 dolar. Pere ji misla hêle. Bu hema diroş û ez ê bidim hêle. Êna ê min jî serê dokuzê bû. Eva çend meh ser serê dokuzê re derbas bû? Yek, du, du, sê, çar. Çar meh. Peki yê we dike çend meh? Ê te? Dudu. Ê te? Weke ê te. Yani birinci sıra. Yani ikinci sıra. Em jî du meh. Ha kerem kin. Eva çok qaçax e. Ha bele bele. Ê wela dibe ku ev çoya min be. Me tê ser şekil. Bese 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 ma tu dim suxî. Ha kerem kin. Peki qıtlama şakir he. Ha bele bele ha tînim. Bete! Ha Xwe pişta razî be. ha kerem kin. Peki xaltî Ha kerem kin. dibe ku wa qelpezan û lî qelpezan va derdora be. Na na baba bela kumaya çoğa waneş xwe alê serhedê xwe re şoxolek dîtiye şoxolek. Tu wanê? Ha ha. Allah Allah. Mate! Ha? Hate vê dibîne? Erê destê te ye kure. Weke çakûçekî ha. Mate! Ha. Ha tu vê darê dibînî eva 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 bi dara kirêrê hatiye çêkirin ha. Erê erê kopalê ve xweş tên çêkirin. Eva rin seriya dişkîne ha. No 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 kure min serê kesî neşkîne gunde wê. Mete! Ha. Wî satora dibînî? Ha belê pê goşt dûr dikin. Na ev sator satora sürmene ye. Pir tûj e ha. Peki. Sürmene Mete. Besa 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 pêşanî. Hadi pêşanî. Sen ben. Gece direm goçma tu xeydi bimra Ale xebenade Haylo dilo Awayl mini Lere keçe dinem goç katım bxeydi Ezel kele kater nimsin belajı tera Ale babidimo Haylo dilo Awayl mini Gedi haylo dilo haylo dilo Awayl mini Hay Belê skêça me dorê da ser dengbêjiyê ye. Ji ber wê ye min jî xwest ez bi kilamekê bitêkevim sahnê. Hûn dizanin hin dengbêjê me henin gava hema çend kes li cem hev dîtin destê xwe davêjin goyê xwe û bi saeta dikarin kilama bêjin. Îca hin dengbêjê me jî hene tu dikî nakî tu nikarî kilamekê bi wan bidî gotin. Hetanî ku dest pê dikirin mirov dinya din dibîne. Dibêje na nizam îlham nayê, na nizam peyxam nayê, na nizam sirûş nayê. Belê, ji ber wê yekê me jî xwest em vê mijarê bigirin dest, navê skêça me îlham nayê. Lê ew qajî bêhêvî nebin, belkî jî were, ez nizanim. Belê ez niha xwe didime alî hûn û îlham nayê. Temaşe baş were. Cîrano, hûn li ser seran û ser çavan re hatine. Sar çav neêşin. Mêvanên ezîz, demek şûnde wê mêvanekî min were, ew bi xwe dengbêj e û mêvanekî pir hêja ye. Ez ji we rica dikim bila hûn baş guh bidine wî. Temam? Tamam. Eh tamam. Bila were ser sera û ser çava hecî mêvanê te mêvanê me hemiya ye. Gelek memnûn. Ê wele. Heh. Kaderi ve çetişimi sıvıktırı. Ez siviktirim. Ca wallah bo hecî bo merîfetî jî. Hema bila te derve kiriba. Ez hatim hatim. Robin, Robin. Aho! Wey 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 Ser wey. sera û ser çavara hatiye. Wey mêvanê ezîz tu li ku bûyî? Ser sala min bêriya te kiribû. Hacı Diyarbakır. Eh. Ez dibêm tu piçekî zayıf bûyî. Te kerem emre nekî bikşî. Ah, pişt. Kerem ke jo. Min jî etîket bike. Xuşî. Tu gelekî bi xêr hatî. Ser sera û ser çavê min ra. Seyda, tu dîsa ser sera û ser çavan ra hatî. Dîsa ser çavê te neyşe, Xwedê ji te razî be, Xwedê îmana we. Tu çend gav avêtibin, tu hin gava ser serê me hatî. Em dîtina te gelek kêfxweş bûn, gelek memnûn, gelek memnûn. Belê cîrano, ev mêvanê min ev deh sal in me hevdû nedîbû. Belê. E, di heremê de dengbêjekî bi nav û deng e û zarokatiya me jî bi hev re derbas bû. Maşallah, maşallah. E, de kerem ke Seyda, dest bavêje peleguha xwe û kulamê xwe bêje. Ser sera û ser her du çavê min. Ser sera û ser her du çavê min. Lê Hecî Diyarbekir ewa ew qas in mîvan wekî din kes tune ye. Ê wê werin birêzan e. Ê werin werin. Ê de baş e ez dest pê bikim. He dest pê bike. Kerem ke kerem ke. Ê de Di baş vê e. navberê de jî navê wî jî Kemalê Bîngolê ye. Wey tu gelek xêr a ser çava hatî, ser serê me hatî. Gelek sax bin, gelek sax bin. Gelek memnûn, gelek memnûn. Îca berî ku ez dest bi dengbêjiyê bikim û bi kilama bêjim, lazim e ez çend gotina bêjim. Belê. Îca dengbêjî di çanda me kurda de ciyekî gelek hêja û girîng digire. Dema ku dengbêjî tê gotin, dengbêjî ji xwe ji deng û ji bêj tê. Deng deng e, bêj jî bêj e. Yanî deng ew kes, ew mirov, ew camêrê ku wî dengî dibêje û distirê û şîrove dike. Belê. Îca dengbêjî ji Evdalê Zeynikê, ji Reso, Û ez ji te re bêjim Feyzoyê Rizo, Kawis Axa, Meyrem Xan, Şakiroyê Rehmetî dengbêj e, Şahê dengbêjan dibêjin, Husênê Farê, Husênê Farê, Eyşe Şan, gelek dengbêj aha min bi van çavê xwe dîtine û li dîvanan da jî gudarî kirine. Maşallah, Xwedê ji tarê xwe lê bike. Îca me dengê xwe nedikir û me li wan gudarî dikir. Belê. Saet xweş. Can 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 can. Can can. Delal hay delal Delal hay delal Delal hay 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 delal Waz nemînim kuro gede waz nemînim Ay mala min ê. Delal ay delal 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 hay delal ay delal ay Çi bû? Delal Eyv nemînim. Da Haydi. Dikare bo mamê xwe şûşeke avê bîne. Erê. Tu baş î. Na Nay nay Kî nayê? Îlham nayê. Keko me fehm nekir. Te got çi bû? Mixabin îlham nayê, îlham. Ya. Îlham li ku ye? Ka bêje em her wî bînin. Kuro ereba kesî tune. Belê wela wê hey. Ereba birazayê miya li ber dere. Ema niha jê erebê jî ema em telefonekê bêjin ku elo ama di girroyê tê ra. Îlham nayê nayê. Îlham bi erebê nikare were. Çima? Wa erebe li vir e. Ka bêje em herin wî bînin. Keko ez te re dibêjim Îlham bi erebê nikare were. Ev 50 sal e ez li vî bajarî dijîm. Her qulikê zanim. Ka dijim re bêje ev Îlham ketiye qîjan qulikê. Ez serim wî derxim û bînim. Ê merdê min ma ev îlhame ji xwe çendî gir e, çend kîlo ye erebe neşê bînî teveyê derê. Ma eve Rûstemê zalim e, Filîtê Quto ya, Bişarê Çeto ya Xwedê ji te razî ya. Ka dest bira tu hûrik hûrik. Dest bi stranê xwe bike wê heta Îlham were. Heyran hûn çima fêm nakin? Îlham bi vê kêliyê nikare were nayê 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 Îlham nayê. Hela heyran heyran cê bigerin belkî Îlham kesekî qîmet e nikare were belkî camêr bê Îlham nikare bêje wî bela xwe jê veke. Dibe dibe. Heyran Îlham ne tiştekî wisa ye. Îlham ne însan e. Îlham ne mirov e. Îlham tiştekî ruhî ye. Îlham tiştekî ji dil e. Îlham tiştekî wisa ye ku nayê xuyakirin, ne diyar e. Ji ku de tê, kengê tê meriv nabîne, nizane. Ka ji min re avekê bînin. Ka wê we çire vêxînin. Ez ê bînim ser çavê xwe ez ê bînim ji te re. Ey rehmet bê bavê te. Ma te çima serî de negot Îlham Tiştekî wisa ye, ma mala min ê, mala min ê, demek îlham ew e ha? Hay hay. Xeyalet e. Îlham atmosfer e. Ka ka xaliyek Xorasanî vira rêxîne. Ser çavên, ser serên. Ey mal xirab na. Bila ma te serî da gotiba ma. Me jî got ka ev îlhame ins e, cis e, benî adem e, çi ye? Te serî da negote me ew îlham hundirê min de ye dernakeve. Ha. Te ewil nego? Ah. Xwedê ji te razî be. Aha tamam. Ah. Cîran. Tu dest bi çîrokekê bêje, serpêhatiyekê bêje ez ji wê bigirim dest pê bikim. Da haydi. Ez bêjim. Erê erê. Ha serpêhatiyekê. Mergî min ki mal ê berî me jî hemiya gêncîniya xwe wê derbas kirî em jî heta emrekê wê hatîn. Min jî ciwaniya xwe de ez jî evîndar bûm. Yanî ez jî aşiqê xwe min dabû. Mergî min ez dixwazim tu serpêhatiya min Bi sê de ew dina benda pê bêjî. Dema ku ez li Feraşînê li ser pişta hespê rewan û rextê min pişta min kelefîşon kon milê min û ziravê jî li ber lêva çemê destê û de qefteke sîsin û peygûna hebû. Hem bêhna wê dikir û hem jî destê xwe li min dihejand zirava min. Ez dixwazim tu du benda pê bêjî. Dê kerem ka. Cîran navê te çi bû? Navê min Cimşîd mergê min. Cimşîd tamam. Cimşîd. Ha Xortê qeşeng Cimşîto Hatiye salê wî emrê wî ji ber zewacê o Hez dike ji keçika birjin zirava delalîkê o Dixwaze pê ra bizewce o Wey mala min ê wey. Cimşîd li hespê siwar bûye o Hilkişiye çemê Faraşînê o Li ser çiyayê Faraşînê oy li mêze dike keçika bejin zirav o nabîne yek car diçe. Wey mala ziravê xirab e rê wela. Dem go ho bej kaç cem Cemşîdo Cemş Cemş Cem Cemş Çû bêvila xwe nîşan da. Yaw ew çawa çêbû? Te bi xwe dît? Me nedît. Ev bibloşî ne, pîrebok e, cin e. Wa pace girtiye û derî jî venebû. Me nedît ew çawa hat û çawa çû. Ma tu çawa dît, ji ku hat, ji ku çû. Wî. Ha ez viya jî bêjim. Dema ku îlham hat jî hema weke hespê rewan dirbeze. Sê gund jî nikarin zeft bikin. Ev îlham derbas bû çû xwezî min bidîta eva çi reng e? Sor e, zer e, reş e, sipî ye, pirteqalî ye. Erê. Hûn çima henekê xwe bi min dikin ha? Hûn çima henekê xwe bi dengbêjî dikin ha? Ma eyb e, şerm e ya. Ya îlham ne tiştekî were ya. Îlham tiştekî hunerî ye. Hunermendî ye. Îlham nayê dîtine. Eyb e, şerm e ya. Nacê min bi Xwedê em hinekî xwe dengbêjiyê nakin. Ji xwe hemî sûcê te ye Hecî Diyarbekir. Ev e du saet e te em anîne vê derê rûniştandina. Ha îlham hat, ha îlham çavê xwe nîşan min da, cardî ço, niza bo min xalîçeya Xorasanê bîne, vê lapê bitamirîne ya dî veke. Ya te Xwedê ma ev ev îlhama to ne? Ya Em meyman in. Ez hêvî dikim li qusûrê min nenêrin. Ey lo hey mal xirabo, hey nêxer nexêrtî to. De bêje ha bêje ha, hema stranekî bêje, hema ji ku dibêjî bêje, te hema malmîrato bêje, te min rezîl û riswa kir li qarşî wan mêvana. Ey ey wî. Ketiye Diyarbekir'a şewtiye Ê helalê mêzeke li can bazara deşta Mûşê Ê qeymeqamê zoqê meclisê weledayê. Car car. Dema Ravaşın, ravaşın. Seyda, gel gel. Jo. Haydi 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 Sîsile digo melesê dayê dayikê bira keziya min û te tev diwalê Ê ketiye Diyarbekira şewitiyê gahile lê mêzeke can bazara deşta Mûşê Ê qeymeqamê zoqê meclisê dewletê weledayê Ha bo te îlham merdim. Ha ka bere îlham De saet xweş. Were. Serî îlham çawa hat? Eman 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 Hay eman canım, canım. eman eman. Wey îlham tu ser sera hatî ser çavera hatî îlham. Ah de oy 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 ah de oy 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 ah de oy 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 oy. Way ez xulam û deng. Ka îlham were. A bo te îlham merdim. Ka were were. Çêlînê min got te çima xeyrî bi min re. Ka were Roma. Lê xeber nadî. Can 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 can. Can can. Vay li min ê. Lê li keçê dinê min got çiqas bixeydî. Ez ê li kela te keleka te rûnêm simbêla ji te re. Lê bo bidima. Vay lo dilo. Çawa îlham? Vay li min ê. Bavê Fexro digoyro dinya ewrê nabe sorî hewa li me mirebenê Tertibata Bavê Fexro ketiye tabura sîtê ikinci alay 172 piyade alayı mekanize top taburu kumandarı Ertuğrul Selabi Bek Serê xwe kêng me tu Diyarbekirî ka te her riman mergî me hiş ba em aş me dengê xwe derê nêxe ma şemiya emiya baştir e. Mergî min Xwedê îlhama min jî çi. İlham. Vay vay vay. Xwedê li ba îlhamê nema. Ço mergî min ço. Ah eyvah! Ah eyvah eyvah li min eyvah li min. Lê rebenê min nadinê Ax eywax li min eywax li min eywax li min Mala min eywax li min Eywax li min eywax li min min nadinê. Hat. Dema ku îlham hat we hatê. Îlham efendî tu ser sera û ser çavan hatî. Kerem ke. Îca we fam kirin îlham tiştekî çawa ye? Vê carê serê xwe nîşan te da. Hat hê jî di dilê min de ye. Gote te merheba. Ez heta serê sibê dikarim bisim. Ê mala Xwedê a. Hecî ev îlham çi yê te tê? Belê, aniha jî dor hat çayxaneya Îbo û Şêro. Her hefte wek hûn jî dizanin li çayxaneya Îbo gelek derew tên gotin. Ka em binêrin wê îro kîjan derew bên gotin em bi hev re temaşe bikin. Belê, aniha jî çayxaneya Îbo û Şêro derewên li ser zarokatiyê. Fermo! Wek payam jê tune wê bikişîne. Çêbû? Îbo, xêr e, ev jinik kî ye? Ha ev rojnameger e. Hatiye çi? Were hat got ez li ser derewên ku di dîrokê de hatine gotin ku ez ser wan lêkolîn dikim. Birêz Serafettin Atmaz. Ha, ew yê nasname Şerefdîn Atmaz e, he? Belê belê. Dev Şerefdîn berde ji min re bêje Şêroyê Tofik. Aa okey tamam Tofik Sêro. Tê Tofik Sêro ez Anna rojnameger im, nivîskar. Okey em vê vekin. Belê, birêz Sêro Tofîk. Ez dixwazim nas bikim mirovek wek te ji bo hûn dibêjin research ji bo Direwên mezin. Lêkolînek, lêkolînek. Were were em jî godan bikin. Belê, birêz Sêro Tofîk. Ez dikarim te nas bikim ger tu amade yî. Yanî ez dixwazim te ji nêz ve nas bikim. Sêro Tofik kî ye? Ez im. Yani dixwazim zêde nas bikim. Ha min nas bikî. Ez Şêroyê Tofik. Ez di sala ku hemû malê gundê me di bin aşîtê de ma, ez wê salê li gundê Paşverûtê hatim lê mala me tiştek pê nebû. Çawa? Hemû gund man di bin berfê de, tenê gundê we nema? Tenê gundê me na, mala me tenê, erê mala me tenê tiştek bê nehat. Ji ber ku hemî gundiya malê xwe bi kevir çêkiribûn, bavê min ê Tofik mala me bi darê palmiyê çêkiribû, ji ber wê tiştek bi mala me nehat. Yanî balkês, bavê te ku derê anî palmiyê? Bavê min, berê ku ez werim dinê, bavê min ê Tofik diçe Afxanîstanê. Diçe wê derê 104 darê palmî ewqas qalin di carekê de dide pişta xwe û tîne Kurdistanê gundê me pê malê çêdike. Şêx Huşengê ji nû dest pê kir. Ê niha em werin zarokatiya te. Na na. Berê zarokatiya min ez dixwazim em qala pitikiya min bikin yanê bebiktiya min. Bebiktî? Erê erê. Tê bîra te bebiktiya te? Erê erê çawa nayê bîra min. Dema ku ez zikê diya xwe de bûm. Na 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 ewqas jî. Na na eynî ewqas. Dema ez zikê diya xwe de bûm navê diya min jî Şêrê bû. Erê. Diya min rojekê satila xwe hilanî got ez herim ser kaniyê avê bînim wan. Ê ez jî bi diya xwe re diçim ji ber ku ez zikê wê de me ez jî mecbûr bi wê re diçim. Em çûn ser kaniyê diya min satila xwe danî ber devê kaniyê ku avê tijî bike. Muxtarê gundê me heye, yekî yekî terbiyesizekî derahanê ye. Hat wê derê qet nego jî ha, hema pêna xwe li satila diya min xist û wê da avêt û got ez ê avê vexwim. Diya min hine xemgîn bû, zanî. Min dî car din ava xwe xwar û satila diya min wisa disa ket ber piyê, piyê xwe lê xist û wir da avê. Ez pir hêrs bûm. Ez di zikê diya xwe de nikarim bisekinim. Wele ez derketim. Ez zikê diya xwe derketim min du sîle li bin guhê muxtar xist, wele muxtar li erdê dirêj bû. Û ez car din çûm ketim zikê diya xwe. Erê tê bîra min. Ez mecbûr im îcar bikevim zikê diya xwe yê rojê min temam nebû. Ji ber ku ez şeşmehî me. Erê. Xwedê heq şahid e. Ê dema ez hatim dinê, tey zarok gava ku tên dinê wisa tepikekî li wan dixin ji bo ku bigirî. Erê çawa tepikek li min xistin, min got Emro! Emro sibe vê sibeke qîz û bûke me meşiyane avê. Delal! Hemî matmayî mane. Tepikek din jî li min xistin. Min got Qasima! La hey la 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 Dilê dayika te hewara vê gaziyê Wele tepikek din jî li min xistin. Min got Siwaro heyra qurba ez ne li vir e ye ye. Lê ne li wê me ye û yeka din li min xist min got ez rebenêm yeka din li min xist min got de da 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 wele min qasetek tije kir. Yani çawa hatî dinyayê tu axivî? Erê divê tu axivî. Ez divê min qasetek bi dengbêjî tije kir divê tu axivî. Erê wele. Ê ê wisa ye. Mixedere we ku tu nebîstî. Belê birê Zêro Topik em werin zarokatiya te. Zarokatiya te çawa derbas bû? Ê wele zarokatiya min baş bû. Diya min a Şêrê û bavê min ê Tofik gelek ji min hez dikirin. Min bi hevalê xwe yê zarokatî re me lîstik dilîstin. Lîstikê qît, fîtik, çar qîtik, pênc kevir me dilîst. Lê. Lê? Rojekê di lîstikek me de hevalê min Şefîqe ye. Lîstika me de wenda bû. Zarok wenda bû di lîstikê de? Tu lîstika qît dizanî? No, na. Qît mêze tu bi çoya dilêzî. Wisa darekî gulover yê piçek mezin dikî destê xwe, çoyekî biçûk jî datînî xwarê, tu bi darê destê xwe li wê çoyê dixî radikî û li qîtkê dixî davêjî. Yê hemberî te jî gere here bavêjê ew xerîkê heye ya ew ya gulover. Xelek, xelek. Here gere bavêjê xelekî. Ha, min nû bihîst lîstika kêtik. Ê normal e ji ber ku ew tenê li Kurdistanê heye ew lîstik. Aha, ê. Ê ê. Ez zarok bûm etar hat gundê me etar. Vê carê min ji bavê xwe re digot îlla bîla gere tu ji min re top bistînî. Top jî pir bane tu zanî çerçî çi ne? No. Etar etar. Aa okey okey etar. Etar tên gund îca agir bi mala bavê wan bikeve tiştekî biçûk didin mirov çi di malê de hebin ji mirov distîne. Bavê min jî got em got baba îlla bîla tu yê topekê ji min re bistînî. Baweriya te ji Xwedê bê bavê min sê ga da sê ga ha ji min re topek stend. Möga? Erê erê möga. Erê ji min re stend gelek kêfa min hat ez pir şa bûm min got sipas bavo. Min topa xwe ananî min got ez herim zeviyê topê bileyzim. Min hêrî we hevalekî min ji wê de tê. Min got kuro topê bavêje min. Top avêt, top heye 20 metre li hewa ye. Min wisa teqla avêt, avêt, avêt xwe gerand, min bi rova şatekê lê xist wele min top avêt Qafqanistanê. Afganistan? Herê herê topa min çû Qafqanistanê. Ez hatim bavê min, bavê min min re xeydiya. Got kuro law ez sê ga didim topekê, tu carekê de lê dixî davêjî, davêjî ya. Got wisa jid lê nexe. Got topê xelqê got na çin qelê navin gol yê te çin dewleta ya. Erê. Piştre min got bavo tu mereq neke, ez ana li hespê xwe siwar dibim çin topa xwe tînim. Wele ez hespê siwar bûm û çûm Qafqanistan. Ez çûm çûm. Ez çûm ser sînorê wan, min hêrî zilamek li pêşiyê ye. 20,000 leşker li pişt wî ne, hemû bi tank û topê xwe hatine. Niyeta wan heye ku min nekin hundirê Qafqanistanê. Topa min jî di destê wan de ye. Min got ew topa me re bidin, wan got em nadin. Yek ji min, yek ji wan, min got hûn ê bidin, wan got em nadin, min got ez ê di qiralê we ha. Min got min got qiralê wan ez im. Wisa negot ez hêrs bûm min du sîle lê xist. Min sîle lê xist, min hêrî yê din destê xwe avêtin tank û topê xwe, min dî qiralê wan Qudûsî destê xwe bilind kir got bisekin. Bisekin, ji min got tu fedî nakî tu me topa re dikî. Got topa te hat got li saraya me ket me got qey atom bombasî avêtin. Min got hûn fedî nakin hûn saraya xwe wisa zeîf çêdikin. Min got topa me bidin yan ez ê car din lêxima. Tirsiya. Qudûsî qiralê wan xwe avêt nigê min got zaroko ez têm dest û nigê te. Got me kir tu neke. Ê min got de wê gavê topa min bidin. Wela min topa xwe ji wan stend ez car din hespê xwe siwar bûm û hatim warê. A wela Xwedê heq şad e. Yani te avêt na? Min avêt avêt. Birêz Sêro Tofik, te mesela xwe de behsa Kafkanistan kir. Ku derê ev Kafkanistan? Ana tu vê dere derbaskî kê dere? Kulp. Kulp. Ez qala dewleta dikim ew çê navçeyeke ku di nav çiya de ye ji min re dibêjî. Dewlet dewlet. Îraq. Ha Îraq. Tu Îraqê de dikevî jêr de kê dere? Jêr? Herê piçek tu wisa jêr de diçî kê dere? Îran. Ha saeta te xweş. Tu Îranê derbas dikî kê dere? Afganistan. Na. Pakistan. Na. Kazakistan. Na. Derewîstan. Xwestin Kurdistan. Brezîlya. Çi? Brezîlya? Herê tu Îranê derbas dikî Brezîlya. Tu birê çûyî birê tu çûyî Brezîlya. Tu hema wisa a wisa berda xwe xwar dikî û a Qafqanistan di jêr de ye li wê li xuya dikî. Hey mal mîrat, Qafqanistan li ku Brezîlya li ku? Birêz Sêro Tofik wayê behsa lîstikekê zarokekê kir. Çi çi bû ew zarok? Wala Şefîq Şefîq. Erê Şefîq Sefîq çi bi Sefîq hat? Şefîq rojekê ez li malê bûm. Tu zanî hevrîşk çi ye? No. Hevrîş mêze tu nanê tenûrê yê germ hûr dikî, rûnê malê jî dikî serê wisa li hev didî hev didî û mirov dixwe wisa pir qewat e a tiştekî bi qewat e. Diya min ji min re hevrîş çêkir, min hevrîşka xwe xwe ez nikarim di ciyê xwe de bisekinim. Enerjiyekî hatî min gere ez tiştekî bikim. Ez derketim li dora malê em min baz da baz da enerjî naqedê. Min nêrî war meydana gund zarok dilîzin. Qîtkê dilîzin. Ez çûm, ez ber bi wan çûm çawa zaroka min nedît, got law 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 şêro hat. Ez gihîştim wê derê min got, min got hûn hemû xwe bidin alî. Min zaroka re min got hemû xwe bidin alî, min got ez û ez û Şefîq em ê qîtkê bileyzin. Ez ê lêxim bavêjim wê Şefîq jî herê bînê. Qurala lîstikê ev e. Erê min got ez pêşê lêxim tu got tu lêxe. Min got temam. Min wisa ez zanem yanî qewat hatiye min ez wisa hêdî jî lêdixim ez dibim bila pir dûr neçe. Min wisa hema serê darê xwe awsa li qîtkê xist rabû min wisa hêdî ha. Min çawa wiha li qîtkê nexist qîtik çû di ezman de asê bû. Di ewr de. Di nav ewr de asê bû. Çawa? Di çawa? Te got biçe qît çû ezman? Erê erê min jê re got min Şefîq re got de here bîne. Divê ez ê çawa herim bînim? Min got wele tu mecbûr î tî herê bînî. Qurala lîstikê ye. Min avêtî wê derê tî jî herê bînî. Yek ji wî yek ji min got ez naçim, min got tê herê, wî got ez naçim. Min bi guhê wî girt. Ez hinek hêrs jî bûm. Dême min qewata xwe kontrol nekir. Min bi guhê wî girt, min wî çawa navêt? Wele min dî wek gule di rû qîtkê de derbas bû winda bû di ewr de. Zarok. Çawa te got biçe qît ezman bîne? Erê, min got, ê qurala lîstikê ev e heyran. Wele min wî jî avêt çû wenda. Wenda. Lê sê sal berê ji wî xeberek ji silav ji min re şand zanî? Şefîq a ji min re silav şand. Şefîq ji ezmana silav şand? Herê herê. Ev astronotê Afganistanê rojek karê wan derdikevin diçin ku herin Marsê. Diçin ez nizanim yanê di dora 4 milyon û 500,041 kîlometreyê de dema ku di jor de diçin dinihêrin wa tam di sînorê Marsê û yê dinyayê de dinihêrin xaniyek. Berê ereba xwe vedigerîn hinek nêz dibin çi xaniye dinihêrin bînayek rakirine. Li ber derî zilamek rûniştiye vana ditirsin. Dibê hê law tu kî tu çi dikî li wê derê? Dibê nana dibê ez im ez. Dibê ez im navê min Şefîq e dibê ez dost im. Erê wisa dibêjî. Şerab reş ne baş e. Kuro pê kirin hê xilas nebûya. Îca. Ê ê dibêjin tu kî tu çi dikî li vê derê tu kengê hatî? Dibêjê hal mesela min ev e. Divê wele me lîska qîtkê diliyîst û şêroyê Tofiq divê bi guhê min gêrtin û avêt vê derê. Çawa wisa navê? Ew astronot jî hemû ditirsin dest û piyê wan dihejî wisa. Ditirsin. Sefîk ma li ezman a. Erê erê min nas dikin. Min nas dikin loma ditirsin zanî. Başê gava vedigerin Şefîq ji wan re dibê hûn çûn divê silavê me şêro bike. Bêje Xwedê pêxember ji te razî be. Baş bû ku te me avêt vê derê. Li vir ne pevçûn heye, ne şer heye, ne îşkence heye, ne binçavkirin heye, ne saet çara pênca de kes davêjê ser malê. Divê kêf kêfa min e, ne semeda sînorê erda em li hev dixin, ne kes cuha min avê ser me dibirê. Divê werhasil divê kêf kêfa min e. Baş e ku me avêtî vê derê. Erê wer. Hûn baş in? Tu tu nas dikin. Erê erê min nas dikin. Çi te nas dikin? Dema ku ez çûme Qafqanîstanê qiralê wan Qudûsî hebûya. Dema ez çûm topa xwarîm nav û dengê min li wê derê bela bî. Piştî ku ew astronot hatin ji Marsê wan ji Qudûsî re gotiye Qudûsî ji telefonê min kir got wellahî hal meseleke wiha bûye erê wan. Were kolonyayê bînim a me. Ya ji ku lê muxasebe. Qudûsî qiral e. Erê. Kanekî kolonyayê de. Kuro kolonyayê bide bila tu ji pêş pê nebê ha ê min neqedandiya. Qudûsî. Qafqanîstan. Be be bittî, be be bittî. Sakiro, Ebro, Ebro, Suaro, Suaro kam be bittî, Suaro kam. Henekir, henekir, xalê şiro beşa me henekir. Ula heneka çi? Henek, henek. Kırgızistan be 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 bittî. Be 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 bittî Kırgız, Afganistan, Kırgız, Derewistan, Derewistan. Were alîkariya min bikî. Okey, okey. Be bittî, Ebro. Zuharo xwe qira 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 qît qît ezman ezman san sepîk sepîk ka sepîk sepîk ezman hemû sepîk sepîk. Ya te çi kir xalê şêro ya? Te çi kir law? Te bi dilê xwe gêj kir jinik. Herê derewçî tu û bavê xwe nina. Wele bîle ya. Min 50 carî got karakterê wiha zeîf neynin hemberê min ya. Hê min qala mezin mezinatiya xwe nekir ya. Ev çi ye ya? Em ê niha çi bikin? Bize law ew hêna qala mezintiya xwe nekiriye. Belê, niha skêça me ya di rêzê de çîrokek gelerî ye. Ez bawer im we gelek kesa bihîstiye, lê dibe ku we bi navekî din bihîstibe. Ez naxwazim kevim nav mijara wê, ez niha xwe bidim alî bila ji bo we surprîz be. Belê hûn û Eliyê Xemxûr. Temaşe baş we. Tamam hadi Rune. Kî ye? Wî. Veneke, veneke. Çima? Çi zanim kes mesekî din derkeve belkî wî tiştek. Silamu aleykum. Êvara we bi xêr. Ha, na jî hazir e. Şerîfo tiştek nebûye ne wisa? Na, na, tu tiştek nebûye. Baş e tu bi xêr hatî. Na xêr de bî. Ser serê Hûn çawa in, baş in? Wala em baş in, tu jî baş î înşallah. Em baş in, tu geç te razî be. Ê zarok çawa bûn? Zarok jî baş e, baş. Lê me bir nexweşxanê guyê wî bi serê wî ve zeliqandî bû. Doktor got ev wisa ye. Ta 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 got guhê wî bi serê wî ve zeliqandiye. Erê erê wekî tişt e. Pir dêşî. Nîvê şevê heta şeveqê êşa wî heye digirî ji ber wê lê tûş nabe. Doktor çi dibêjin? Ê doktor dibêje heta emrê wî hebe wê wisa be. Wey mala min ê mala min ê. Dare xwarinê bixwe guhê zarokî wey li min bavo wey li min bavo. Hadi xwe aciz neke, qet nane xwe bixwe, qet nîne. Ma te nebîst dibêje guhê wî bi serê wî va zeliqandiye pepûgo. Elê, tu xwe birçî bihêlî guhê baş be. Ka min ê bavê ne xema wî ye. Erê heya ma çi be emrê Xwedê ye qedera wî wisa bû me çawa bikin. Kuro Şerîfo. Lê dert dide dermanî pêre. Kuro Şerîfo divê hûn îro pê ve baş lê miqate bibin ha. Gizêran bidin yê gizêran. Yaw ew ruhê me ye, canê me ye. Bêguman em ê lê miqate bin lê çi eleqa gizêran û goyê wî? Çawa çi eleqa gizêran wî heye ha? Ma ev zaroka sibê roj wê mezin nebe ha. Wê nezewice, wê zarokê wî jî nebin, wê kal nebe. Piştî ku kal bû wê çavê wî kêm nebin. Piştî ku kêm bû wê ber çavê çawa bide ber çavê xwe. Hay lolo! Birakê Elî, ma tu kula çû kula derket. Heta wê çavê xwe yê mezin e û wê Xwedê dert daye derman jî pê re. Eh, me do? Elî, heke birçî bin feyde bike em hemû xwe birçî bihêlin. Ne wisa cîran? Eynî wisa ye. Ez jî dixwazim bixwim lê nikarim bixwim ber min de naçe. Bixwim jî wê di qirika min de bimîne li min. No, Elî, Elî. Bak yani. Ya ji bo xatirê min hema gelek ram bixwe ya. Ma bila nabe ha heyra. Gelek ram bixwe tu çima wisa di her tiştan her tiştan ser pê xwe re bavêjî ya. Dîsa behsa guh kir. Dîsa behsa guh kir. Kuro Ma tu nikarî ji xeynî guh tu nikarî peyveke din bi kar bînî ha serî û binê te guh heno. Te dît te çi kir? Te dîsa derd û kulê wî rakir. Qet xeman nexwe. Em baş lê guh bidin. Aha dîsa behsa guh kir. Pepûgo pepûgo ya ma tu halê min nabî ay ûy bavê min ez maç bikim. Na na tu na tu Nêşiya. Na na nêşiya. Ya tu halê min nabînî. Ez hê kurê guhê kurê te ser serê min da çavê min da derbaz nabe. Pepûgo. Elî. Wê çawa ber çavka bide ber çavê xwe wê li min. Elî dixwaze bêje em lê miqate bin. Bes xwe aciz neke xwarinê xwe bixwe. Ne? Eyb dibêjim. Ez Fatma, ez jî dixwazim weke her kesî her tiştî ji ser guhê xwe re Xwezî, xwezî tu jî wekî hinekan derd û kulê xemê ji xwe re nekiribe. Fatma, ez jî dixwazim weke her kesî dinya xirab bibe jî De xema wan e. Ez jî dixwazim weke her kesî li ber çavê wan destdirêjî jî bibe. Tade jî lê bê kirin. Çavê wan tê girtin û kêf kêfa wan e. Lê hat bîra min dîsa. Ê wele xebera Elî ye. Xelk bêxîret bûne. Kes li rûyê kesî nanêre û agir bi mala cîranê wê bikeve jî kes destê alîkariyê nade kesî yaw. Yek ji wan bêxîretan tu yî. Elî xwe kuşt ji bo kurê te lê tu zikê xwe kiriye wek beroj. Kurolo Şerîfo, Kurolo Şerîfo. Êdî ez jî, ez jî weke her kesî bibim. Divê ez jî her tiştî ser guhê xwe re bav. Go mala min şewitî min dîsa got ku li min. Erê erê tu jî bibe. Tu yê kincî xweş bikî. Ez nebêjim bêxîret be lê hew qasî mezin neke tiştan. Erê ya. Xwişka Fatme, de xwarineke xweş amade bike ez û birayê Elî em ê zikê xwe bidin ber. Hê xwarinê li ber te neqediyaye. Ma viya xwarine, viya xwarina navber e. Ma viya jî xwarine qey. Babo babo. Babo. Ev ya dengê Heyder e. Babo babo. Babo. Bise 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 ha. Babo babo. Selam aleyk. Bay. Xwarinê de xwe. Min jî nabêjin ya. Wer kurê min wer wer wer. Babo babo. Te zanî. Babo babo. Ben dinya min te makera me daye. Gote? Makera me daye. Got kerê dehşikek te çêbû. Kerê got kûr giriya. Got kerê tu çima digirî? Kerê got dehşik çêbûye. Ev jî tê wê wateya ku êmê min kêm bibe û barê min jî giran bibe. Heh. Kuro Şerîfo wisa nebêje Şerîfo. Wexta ku Heydero ket û hundir hindik ma ku dilê min bisekine law. Xwedê jê razî be ku mizgîniya xêrê ji min re anî Xwedê ji te razî be. Xwedê te jî razî be. Ya çi mizgîniya xêrê lo? Dawaran xwarina xwe bixwin. Hadi. Babo babo. Te zanî daşika me bê terî ye. Teriya daşika me tune ye. Tune ye tune. Ma çi lazim e? Wê çi bibe? Walla ne were ku xwarinê bixwe, ne were ku xwarinê bixwe law. Walla mala min şewitî. Îca çi bû cîran? Ma te ne mî çi dibêje? Dibêje te riya dehşikê tune ye. Ya ma tune tune çi be? Ha? Çi be dehşika teriya dehşikê tune tune. Ma çi be? Ero law, ma havînê mêş û mor nên ser qûna we danaynin. Roj te xurmî lo behsa wî tiştî dikî. Wê Kurulawa deşik sibê roj nere li ser bênderê neçêrî ha. Ma wê mêş û mêrnên ser qûna wê danaynin. Ma wê deşika belengaz bê nerî çawa wan mêş û moran li ser qûna xwe biqewirîne. Wê deşikê pepûgê mala min ê jiyana wê lê biherime. Elî bes. Elî bes. Elî em zanin tu mirovekî pir baş î, dilpak î. Lê bes e ha! Te huzûr di mala me de nehiştiye û ew. Lê herê wele rast e. Ma ew qas jî nabe ya. Tu hema her tiştî wisa mezin dikî. Heyder tev sûcê te ye ha. Tu hinek din jî bisekinî heta bavê te tê malê. Ay! Çima sûcê min e? Ya min got ereba bavê xwe, gazî bavê xwe bike bila bavê te were. Ah law. Êşî a. No. Lê mexîn. Ah law ah. Ah law ah. Derdê kurê Şerîfo ne bes bû. Îcar jî teriya deşikê keti ser. Ez dimirim. Wala ez dimirim. Êdî gund bi derdê min. Pepûkê, pepûkê. Sibe roj wê çavê wî kêm bibin çawa, çawa berçavkan bide ber çavê xwe. Ew deşika pelengaz bê terî çawa wê mêş û moran ser xwe biqewimîne. Elî, nemre, nemre. Min rex nekî êdî em nabêjin bixwe. Ji xwe tiştek nemaye tu bixwî ha. Naxwe gana xweş e. Kuro mal bîra. Tu ne qet xera filîtî yaw. Hinkê gerêhî yaw. Bo ma qawek tena xwe bûbû. Der. Der. Rawe ev her malê. Xwe takna xwe. bûbû. Xwarin jî xelas bû heyê. Yo got takiyê xwe Rawe. Xwe zû ber bixwe heyê. Rawe. Ay. Takiyê xwe jî bide. De cîra. Eh. De xwarinê we ev diçin. Berî li vir. Eh kuro Şerîfo. Sibê saet çendan ew xwarin dixwin. Şerîfo ez bextê te da me. Binê xanî de neçin pişt xanî de herin. Pişt xanî de çi be? Ê ew binê xanî de kevir hene tê li bê qulibî û bişkê. Eger tu ketî erdê dibe ku serê te jî bişkê. Eger serê te şikiya wê xwîn bê. Eger xwîn hat wê te bibin nexweşxanê. Eger te bibin nexweşxanê wê emeliyat bikin. Kuro ra hel hele ya te ye ye ser vê hiş aqil çûye hel. Atê ew xwînê min terma xwe da me. Kuro sora. Na na babo tu destê xwe nedî. Hece. Hêdî hêdî şerî xwe bişemitî. Hayê ka xwînê din. Hêdî bîne. Xatê te xwe te xwe dike qusra min nenêre tamam. Hadi cîran hadi oxir be oxir be. Kita xatê we. Şerîfo hêdî bixwe qirika te de nemîne. Ha. Baba sibê ji bo taştê tê derê ne? Hûn nanê nîvro sibê skendala dixwin. Saet ji min re bêje bêje ez hazir kim. E tamam. Hadi lem xatirê we. Here kur. Xatirê xatirê we. Hêdî biçe. Êvar baş. Êvar baş, êvar baş. Eman eman hêdî biçe. Here here. Bes e Elî, bes e Elî. Ez ê xwe bifetsîm ha bikujim ha bes e, bes e, bes e. Eman qirika xwe neşidî. Belê, em vê hefteyê jî hatin skêça xwe ya dawiyê. Skêça me ya dawiyê ji xwe berî ye. Ji ber wê yekê ez dixwazim gazî di hevalê xwe bikim. Belê, ka bila Kemal û Omer werin. Ha werin. Were, were, were. Hûn bi xêr hatin. Nav xêrê de bî. Kelecan e ne were? Hinkî heyecan heye. Wele, ji ber ku ji xwe berî ye û tekstek tune ye, mirov bi kelecan dibe bi rastî jî. Ji ber ku tu şaş jî bikim ez. Erê, îhtimal e. Belê, navê ji xwe beriya me DVD ye. DVD hûn dizanin. Ya DVD bifikirin, DVD di mala her kesî de heye. Qumanda ku di destê min de ye, ez divêm pêş de ew pêş de diçin, ez divêm paş de ew paş de tê. Belê ji bo wê yekê, ji bo ku pêş û paş de herin, ciyekî şixulê lazim e. Divê em ciyekî şixulê ava bikin. Belê bila ev der kê der bî, hûn dikarin li kê derê şixul bikin, xebat bikin. Ya divê tu bêjî ku em şaş bikin hinekî, em em wer bi amadekarî neyên. A divê fikrek we jî heye, yanî hûn divê bira ciyekî çawa bê vê derê? Yani li gor min ferq nake. Ferq nake. Li gor te? Na ferq nake. Ê wê gavê ferq nake ez ê bidim we cî. Hûn her du cot dikin cot. Em kona? Na na hûn nekarin. Hûn nekarin. Paletiyê dikin. Na na goyê goyê we henin, goyê we henin. Goyê xwe xeyalî bifikirin. Hûn jî her du çûne erdê xwe cot dikin. Yan erdê we beyar e ha bifikirin. Beyar e bi zorê rast beyarê. Wisa belê baş e. Hûn îkna bûn bo cotkirinê? Tamam. Ha, hûn ga nînin ha şaş fehm nekin. Goyê we henin ya. Hûn tenê cot dikin. Belê wê gavê ez bêjim em dest pê bikin. Hûn amade ne? Erê, baş. Ji kerema xwe re awsa ortê dest pê bikin. Tamam. Ortê, erê. Biçekî din jî paşda biçin. Vir de, vir de hinkî vir de werin. Ya ez jî niha ji bo cot difikirim. Wiha cot bikin, wiha bikin, were. Wela êdî hûn dizanin. Yani dixwazî xeta wiha lêxin, dixwazî wiha lêxin. Êdî kêf kêfa we ye. Mamosta tu dest pê bike ez pêk werim. Belê. Yek, di, du, sisê, dest pê. Pêş de. Ho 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 ho. Ho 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 ho. Paş de. Ho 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 ho. Pêş de. Ho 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 ho. Ho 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 ho. Apê Elî, Apê Elî aliyê çepê, aliyê çepê li wê derê binêr. Tamam, tamam. Tu toxim dayne, tu toxim dayne. Paş de. Tu toxim dayne, tu toxim dayne. Apê Elî, aliyê çepê, aliyê çepê. Tamam, tamam. Ho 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 ho. Pêş de. Ho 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 ho. Aşt! Aşt! Gayê xayîn. Ho ho ho. Apê Elî, aliyê çep de, aliyê çep de. Tamam, tamam tu dayne. Ha, aha. Ha. Paş de. Tamam, tamam tu dayne. Aha. Apê Elî, aliyê çep de, aliyê çep de. Aha. Aha ho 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 ho. Ho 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 ho. Aşt! Aha. Apê Elî, aliyê çep de, aliyê çep de. Ha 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 tu dayne ha. Oha, ha mis ez viya bigirim ku ha kamera da xuya bike ha. Oha oha oha. Paş de. Aha gayê xezal. Ha viya bikim ku viya kamera da xuya bike ha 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 ha. Apê Elî, aliyê çep de, aliyê Tamam çep de. tamam dayne. Ha. Min viya zêde kir ez min. Ha. Ho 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 ho. Pêş de. Ho ho ho. Ha ho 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 ho. Tamam tamam tu dayne. Apê Elî, aliyê çep de. Ho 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 ha ev ya bigirim ku destê rastê bibe kamera bibîne. Ho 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 ho. Ha ha tu te axir çi te. Paş de. Ha ha ho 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 ev ya bikim ku kamera bibîne ha. Ho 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 ho. Tamam dayı. Apê Elî, aliyê çep de. Ho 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 ho. Pêş de slow motion. Ho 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 ho. Apê Elî, aliyê çep de. Paş de slow motion. Ah, oh, ya bikim. Apê Elî, aliyê Pêş de. Normal. Tamam tamam tamam. Ho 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 ho. Ev ya bikim ku destê rastê xuya bike kamera. Ha. Oha hava derdê beyar te bi me da cot kirina. Derdê beyar. Ulan ê çengê biqedînin hevê cotkariyê. Walla va arda xilas nabe. Paşta bi lez. Walla va arda xilas nabe. Ulan ê çengê biqedînin vê cotkariyê. Arda bi me da cot kirin. Abi Ali Ali çepe, abi Ali Ali çepe. Zündaya mı da? Paşta bi lez. Abi Ali Ali çepe, abi Ali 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 çepe. Abi Ali Ali çepe. Bele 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 çepek ji were çepek. Ya erdê beyar bû min got belkî hûn gîsê jî bişkînin we neşikand. Allah xazî. Ew na bîra me em derdê xwe ketin. Derdê xwe ketin. Lê saeta we xweş gel. Gelek baş û gelek. Ek ez we niha dişînim. Çepikek ji bo we. Ez wer çepka dixwim. Saeta we xweş. Belê niha jî dixwazim gazî di hevalê xwe yê jin bikim. Em vê DVD'yê bidomînin hinkî ji xwe beriya xwe. Belê ka bila Elvan û Nûşen werin. Hûn jî bi xêr hatin, bi xêr hatin. Belê niha navê ji xwe beriya me DVD ye, hûn dizanin. Pîvanê wê jî hûn dizanin, ez zanim, yanî ez bawer im. Niha ciyekî şixulê ji me re ava bikin, yanî ji bo ku hûn xebatê li vir bimeşînin ciyek ji me re lazim e. Hûn dixwazin li vê derê çi xebatê bikin, çi kar bikin? Bira ciyekî çawa be? Atölye. Atölya çi? Penye. Na em herin bêriyê. Wekî, wekî din, wekî din he? Em herin bêriyê. Bêrî na, wekî din, wekî. Na nayê şîn. Nayê. Ê wê gavê ez ciyekî ji we re bêjim. Ez ciyekî bêjim. He. Hûn her du xebatkar in, hûn di înşatê de dixebitin. Hûn karê înşatê, erê. Tamam. Baş e? We eciban karê xwe. Ê tamam. Wê gavê hûn ê vê derek bikin. Dê hûn lîstikvan in, dibê hûn bikin. Ez nizanim hûn çawa dikin. Belê niha qumanda di dest min de ye. Min got pêş de hûn ê pêş de herin, min got paş de hûn ê paş de werin. Ew qas hêsan e. Belê em dest pê dikin. Yek, di, du, sisê, dest pê. Pêş de. Nûşen, ligê min ketiye nav beton dernakeve. Ayy! Paş de. Ayy! Nûşen, ligê min ketiye nav beton dernakeve. Pêş de. Nûşen, ligê min ketiye nav beton dernakeve. Ayy! Hê, hê ziwanê bûye. Tamam, tamam. Ka avê bîne avê avê. Paş de. Ka avê bîne avê avê. Hê ziwan nebûye em derxin. Ayy! Nûşen, nigê min ketiye ketiye nav beton wer derxe. Pêş de. Nûşen, nigê min ketiye nav beton wer derxe. Ayy! Hê ziwan nebûye em derxin. Ka avê bîne avê avê. Tu bîne ez çawa bînim? Paş de. Tu bîne ez çawa bînim? Ka avê bîne avê avê. Hê ziwan nebûye wer derxe. Ayy! Pêş de. Ayy! Hê ziwan nebûye wer derxe. Ka avê bîne avê avê. Ê tu bîne ez çawa bînim? Neyse tamam e. Ka me sowax kir ava xelas. Paş de. Ava xelas me sowax kir ha. Neyse tamam e. Ka ez çawa bînim tu bîne? Ka avê bîne avê avê. Hê ziwan nebûye were derxe. Ayy! Pêş de. Hê ziwan nebûye were derxe. Ayy! Ka avê bîne avê avê. Ez çawa bînim tu were bîne? Neyse tamam e. Ha, va çi bû ha? Ha, ha, sowax kir. Pîrketan bînim. Ha, boyax, boyax. Paş de. Ha, boyax, boyax. Pîrketan bînim. Ha, çi xweşik bû ha. Neyse tamam e. Tu here bîne ez çawa bînim? Ka avê bîne avê avê. Hê ziwan nebûye wer derxe. Ayy! Pêş de. Ayy! Hê, hê ziwan nebûye wer derxe. Ka avê bîne avê avê. La ez çawa bînim tu here bîne? Paş de slow motion. O ez çawa bînim tu were? Ha avê bîne avê avê. Hê ziwan nebûye der. Ayy! Tişta bi lez. Ez çawa bînim tu here bîne. Ez pîketan bînim. Na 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 boya boya. Boya boya. Ez sor an zere. Spiye. Spiye. Portakali ye. Portakali. Paşta bi lez. Portakali ye. Ez sor an spiye. Zere. Zere. Ez pîketan bînim. Na na boya boya. Boya. Pêşta bi lez. Boya bînim. Na na boya boya. Tamam. Ez sor an zere. Zere. Na portakali ye. Portakali. Belê belê çepik ji wer çepik çepik saeta we xweş. Spas ji bo we. Gelek baş bû gelek baş bû. Belê mêvanên ezîz em vê heftê jî hatin dawiya bernameya xwe. Me gotibû berê jî me gotibû em dîsa dibêjin hûn skêçê xwe binivîsînin û li ser hesabê medya hesabê me yê medya civakî xwe bigihînin me. Hetanî hefteyeke din bimînin di xweşiyê de dem baş ji we re. Şevbirka henekana, şekerina xabarzana. Şevbirka henekana, şekerina xabarzana.